Roja yekşemê 19 tîr meha 2020 li deverên jêrkontrola rejîma Sûrî di nav de Rojavayê Kurdistanê helbijartinên bi navê Parlamentoya Sûrî an gu encûmena gel wekû tê binavkirin ku bi tenê ji aliyê rejîma Sûrî ve hatiye ragihandin hatin encamdan. Di roja yekşemê jê demijmêr heftê sibehê ve ta heftê êvarî beşekî ji alîgirên rejîma Sûrî berê xwe dane sandûqên dengdan û berbijêrên xwe helbijartin. Di van helbijartinan de 1656 berbijêr, di nav de 200 jin rikaberiyê li ser destveanîna 205 kursî di wê encûmenê de kirin û piraniya kesê peşdarî kirine ser bi rejîma Sûriyê ve ne. Bi bê berpirsayetiyê derbarê rewşa Sûriye û gelê wê û bi paşguhxistina çareseriya siyasî li Sûriyê wekû di kurte vîdyoyekî de hatiye belavkirin serokê rejîma Sûriyê û hevjîna xwe peşdarî di wan helbijartinan de kirine. Birovajiyê hêvî û nerîna bêhtir ji nîvê gelê Sûriye jê dervê Sûrî û beşekî berfireh di nava Sûriyê bi xwe de jî bi taybet Rojavayê Kurdistanê Wezîrê Derveyê Rejîma Sûrî Welîd Elmuallim di lêdwaneka rojnamevanî de got ku encamdana van helbijartinan serkeftin û rojeke niştîmanî ye û ew yek dide xuyanî ku Sûriye li ser bikaranîna desthelata xwe û redkirina destwerdana ji derve ve rij de. Gotina Elmuallim hevdemê kontrolkirina Îranê û mîlîsên bi ser ve li ser beşekî berfireh ji xaka Sûrî li Dêrezorê û Şama paytexta Sûrî û hindeverên Sînorê bi Iraq û Lubnanê re û kontrolkirina Rûsya li ser piraniya berava Sûrî wek Latiqî û Tertûs û derdora wan û beşekî din li gundewarê Idlib û Heleb û Hema û bajarên Kurdistana Sûriyê serbarê kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdar li ser Efrîn û Girêspî û Serêkaniyê tê. Ev helbijartin di demekî de hatin ku tevgera Kurdî tû peşdariya wan têde tune ye û ne jî opozisyona Sûrî têde peşdar bû û li dijî daxwaza û nerîna civaka navdewletî ye. Li Rojavayê Kurdistanê jî rêveberiya PD di wan helbijartinan de nepeşdar e û sandûqên dengdanê jî li deverên dibin kontrola rêveberiya PD nehatine danîn û bi tenê li çargoşeyên ewlehî proseya dengdanê birêveçû. Li gorî şopandina Rêbaz News, opozisyona Sûrî di çend lêdwan û jêderên medyayî de êrişê van helbijartinan kir û bi neyasayî pesenda. Her yek ji îtîlafa niştîmanî ya Hêzên Şoreş û opozisyona Sûrî û hikûmeta Sûrî ya demkî ragihandin ku ev helbijartinên rejîma Sûriyê encam dide bi tenê şanoyên pêkenînê ne û tûrawatiya wan tune ye. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve sala 2011 ve ev e sîyem care rejîma Sûriyê helbijartinên parlamentoyê encam dide ku sala 2012 û 2016 de jî encam dane. Lê ew helbijartin bi kêmî nîvê gelê Sûrî û bi bê beşdariya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistan û opozisyonê wate ji yek alî ve hatin encam dan.